Piştî 77 salan di dema kolandina zevî de hestiyên qurbaniyên komkujiya Dêrsimê hatin dîtin. Di encama lêkolîn û kolandina zevî de ji bo ku bûyerên Dêrsimê yên sala 1938an werin zelalkirin, li hestiyên mirovan rast hatin. Di sala 1938an de di operasyoneke eskerên Türk de li gundê Karabayır yê ser bi Hozata Dêrsimê ve 24 gundî hatibûne gulebarankirin û piştre bi awayekî bi kom hatibûn binaxkirin. Dadgehê biryar da ku zeviyekî wî gundî were kolan ji bo ku rastiya wê komkujiyê eşkere bibe. Tîma ku lêkolîn û lêgerînê dike ew hestî ji bo ku xwediyên wan werin naskirin radestî pizîşkiya dadweriyê kirin ji bo ku testa DNA ji wan re çê bikin. Ew hestî tenê 20 santîman di bin axê de bûn. Pîrejineke ku di operasyona 1938an de 7 salî bû û niha temenê wê 84 sal in bi navê Sevîm Baran weke şahideke komkujiyê dibêje. Eskeran ew gundî bi hinceta serjimêriyê kom kiribûn, piştre ew her 24 kes hatibûne rêz kirin û gulebarandin.